Dinya wa bedil bûy çavê mê. Qemîsekî spî, delpekî Adidas. Dinya wa bedil bûy çavê mê. Qemîsekî spî, delpekî Adidas. Ya. Tiştekî nebû tu binivîsî xêr delpekî Adidas ya Welîd. Te êşeke derûnî heye? Gelek cara wextê mijar peyda dibe di navbera du aliya de, li ser babetekî rewşenbîrî yan siyasî yan werzeşî yan yan heta taliyê. Heke li ser sosyal medya bê ya li serê zikaka bê. Te dî ji xafil de yekî xwe çengî peyvê kir. Hemû sûcê Amerîka ye. Bi xwedê Rûsya wê Ewropa ke erd û ax. Sîn korona çêkir da genimê me nête firotin. Niha ji dil jî te êşeke derûnî heye. Bi mixabinî ve xelkê me îro vî tiştî bi kar tînin û kepûyê xwe dikine dera hemûyê de. Dera hemûyê? Hema binê te dibe çawa fêm bike. Cihê daxê te yek serkeftin di jiyana xwe de nanîbê û ser zimanê te tijî pirsik bê. Peyva zêde û bêfêde û têkiliya jiyana hemû kes e. Rûreşiyeke mezin e. Dinya we bedil bûyî çavê mê. Qemîsekî spî, derpêkî Adidas û şekaleke roxan. Gazin ji te nayêne kirin. Bes belkî te xwe guherî û bi xwe hisiyayî.